Dem baş temaşevanên Rojava TV, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Xelekeke din em pêşberî we ne. Xeleka me li vê hefteyê bajarê Tirbêspiyê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, kam bê bi hev li nav kolanê bajar bigerin û bersifa rast bigirin û xelatê xwe belav bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Xwed bişter çawa yî? Saxbî hûn du bavê te çawa ne baş in? Xwe sax spas te çava kam te nas kinayî te bixêr? Brahîm. Ser çava Brahîm tu tu çi karî dikir? Xwedê ji pakêta cim birayê xwe şixulim. Berê quwet biştere. Saeta te jî xweş be. Sax be. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast. Pirs û xelat me re yê. Şoîron bûn mêvanê bajarê we. Me vê hefteyê gelek pirs hazir kirin. Tê pirsekê bi destê xwe bikişî got te rast da em ê xelatê din te. Adî encam weka heva. Bijî ji qenata we re û saeta we xweş. Berê wela sax be her bijî ji te. Saeta te jî xweş be. Va ev pirsin yekê bikişî. Pirsa te dibêje strana Evdîşo. Strana Evdîşo dibêje ji aliyê kîjan komê ve hatî gotin. Walla vê nizanim. Ma te bi strana Evdîşo nebîsî stranek ew jî yanî nav û deng ev di salê dawî ev stran pir bela bû. Vê tiştî strana ez godah kim bes komancî hemû Hesên bes Ev strana dibêjim lê goda nekiriya. Te agahiyê te ser tune ne yanî? Na wala. Em kêfxweş bûn dîtina te. Pirsa xwe te destê xwe kişand û pirsa te ev derket. Ya mêrî. Xwedê bavê te û qenata saeta te xweş û bijî ji qenata we re û saeta we xweş. Sab ka gotina te hîn dawî çi ye? Ya Talî û Ehmedê bavê we û sax. Saet xweş em jî kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Her ser çava. Hela. Ya bo xwe bişter çawa yî? Wey ehlen we sehlen ser çava û ser sera. Wey sax bi spas ya bo kam te nas kinayî te bixêr? Navê Mistefa Xelef e. Belê ser çava. Ya bo em vê de kêr hatin te got tu dixwazî tu behsa Rojava jî bike. Dixwazim behsa Rojava Tu ka tu çi dixwazî tu bêjî riya televîzyona me roya bernameca me re? Dibêjim ewelen sed rehmet li şehîda bê em deyndarê wan e. Ji ber ku ne şehîda van e ti kes me li vir nedima. Hinek hene ti derba ku çi çêbê ew behsa şehîda jî nakin. Ew nabêjin şehîd halo na yan halo ne yan camêra xwîna xwe di ber me de da yan ji te re bêjim pîrekê wan mane bî yan zarokê wan mane sêwî ew vê tiştî nabêjin. Her wela filan tişt halo bê van tişt illa ji neqda wa pê ve nakin. Vêje em bêjin nebêjin Xwedê em deyndarê wan e û em sed carî dibêjin sed rehmet Gorna şehîda bê û şehîd li cem Xwedê jî şehîd in û em çi bêjin ew a. Em ji wilo pê ve nikarin bêjin û bêje suala xwe tu çî dî tu bêjê bêje. Belê ya bo ji xwe te jî behsa şehîda kê îro sekna me li vê de kê pisaya xwîna wan şehîda yê pisaya malbatê şehîda yê. Yanî wan canê xwe feda kirin ji bo îro em zimanê xwe biaxivin em çanda xwe bi zimanê xwe em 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 pê biaxivin yanî a. Ji xwe te behsa şey da kirin ji bo lo. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast in. Pirs û xelat me re ye. Em ê pirsa xwe ji te bikin, te rast em ê xelatê bidin te. Ji bo xelatê bê sualê neke bes bêje. Ew bernamec îro bernamec. Bêje bêje. Bernamec civakî yê pirs in û hediye ne xelatê. Sax bi sax bi. Pirsê me ev in têkê bikişîne. Yekê bikişîn. Yani ez bikişînim. Ha têkê bikişînim. Ha ma min ji wê da. Belê ka. Pirsa te dibêjî riya navbera Qamşto û Tirpêspiyê de çend kîlometre? A dibêjim 28 kîlometre. Riya neqeba Qamşo Tirpêspiyê 28 kîlometre. Belkî şixulê metre hebê bes 28 kîlometre. Belê ji xwe vayê me îhtîmalat jî danî tu xwaz ez îhtîmalata jî bidim te. Dibêje 25 heta 30 kîlometre. 20 heta 25 kîlometr, 30 heta 35 kîlometr. Çawa çawa ke bêjim hez nekir. Sê îhtîmala cî me re ne, dibêje 25 heta 30 kîlometr, 20 heta 25 kîlometr, 30 heta 35 kîlometr. Na 28 metre 28 kîlometre belkî ferqa tiştin 100 metre hebê ema ew xwe qanûnayê 28 kîlometre. Berê her bijî ji te re. Xwe ew jî wek te got navbera 25 heta 30 kîlometre ye. 30 kîlometre dabte ji ber qiyas bike heta yanî ew xwe 27 heta 28 kîlometre bes me yanî me wilo got. Berê her bijî ji te tu jî bi ser ket. Kerem bike ev xelata te ye. Ya bo ji xwe wa te rêya wê ji te nas kir. Ev ji ber hingî tu dirû tê ya agahiyê te ser e ne? Ez zanim neqeba kûjan bajarî kûjanî ê got ser xeta am ez zanim bê çi na. A wilo. Tu çawa tu vî çiyanê Ne ji ber hingî em çûne û hatine. Yanî çi dera em çûne bi ku de jî em zanibê heta mesela ji vir heta bi Rimêlan çiqas e, ji Rimêlan heta Girke Dêrikê çiqas e yanî wilo em zanin. Belkî xîlaf 500 metre hebe yan bes elmuhim em zanin. A. Berî her bijî te çi ser ket. Gotina te yî dawî çî dawî dişit xwaz bêjin. A em gotina me talî em bêjin lazim e em timam yek bin. Yanî destê me destê hev de bê û em bi hatina we kêfxweş in. Wextê em çav lo dikin em wilo yanî em gelekî mirtah in. Û em bêjin wilo pê ve çi bêjin bes yekîtî û yekîtî. Divê em destê me destê hev de bê em ti derba ser hev neştexilin ti derba em yanî tiştê rast em nexine derew. Yanî tiştê rast em wê bêjin ne ê derewa bêjin. Wextê ez nikarim rajma 100 kîloyî ez bêjim wela min raştê 150 çênabî. Ez lazim e ez bêjim min raştê 100 kîloyî bi rastî lo. Ah, eva. Wan ti derba yanî xwîna va şehîda li erdê nehên û em ser wan neştexilên û em ti derba yanî qenciya wa ji bîr nekin. Ah. Em wilo bêjin. Em jî kêfxweş bûn dîtina te. Ya ahlen we sehlen. Camê xatê xweş te bixwazin, xatê te û saeta te xweş bin. Kêfxweş bûn dîtina. Hele ser çavan. We dibî ser çawa yî? Ser çawa em xêr hatin. Sağ be, xêra Xwedê te bika em te nas dikin. Hay te bi xêr? Navê min Egîd e, ji bajarê Tirbespiyê me. Wey ser çava. Te got navê te Egîd e. Egîd tu wek kêncekî, tu çi kar xebatî jiyana xwe dikir? Ji xwe ez derçûyê Peymangeha Qamişlo ya beşê zimanê Îngilîzî me û hem Navenda Çand û Huner de kar dikim wek endamê Komîna Govendê. Walla her bijî ji te re. Ev çend sal tu ci kar û çand û hunerê dikî? Bi rastî destpêka ku şoreş dest pê kir ji 2011 wa de dema ku hê em biçûk bûn me ev kar dikir. Heta nî vê demê jî em ji wê demê de ez di govendê de me heta niha. We ji xwe re karê çand û hunerê we ji xwe re çawa dîtiye? Wilo vayê tu jê tu jê hejî dike bû 15 salê te teqrîba bawer min bû 15 sal jî tu vî karî dike. Te ji xwe re çawa dîtiye? Bi rastî ji xwe destpêkê ne tiştekî madî ye. Weke dibê mirov çand û kultura xwe pêşkêş dike, dide xuyakirin ji miletê xwe re. Ji xwe bi hêvîne diriya vê pêşkêşkirinê re xort û keçên me tevlî çand û hunerê bin ji bo ku bêhtir rastiya xwe nas dikin, resenbûna xwe nas dikin. Tenê ev. Erê her bijî ji we re û serkeftin be ji we re. Em jî spas. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersiv Aras e. Îro em bûn mêvanê bajarê we. Ji xwe me pirs hazir kirine. Tê pirsekê tê bi destê xwe bikişîn. Got te rast da em ê xelatê bidin te. Çê dibe. Kerem bike. Pirsa te dibêje dîwana kî me ez? Ya kijan helbestvanê kurd e? Ez bawer im stran jî li ser vê li vê pey vê hevokê hebû. Ya dibê kî me ez. Bes di aliyê di aliyê çandî de hunerî bêhtir ez mesela bersiva zanim. Îhtîmalat min ew bi rastî pirsek aliyê çandê de ji mer hebû bes te pirsa xwe te ev kişana yanî. Dibêje Apo Osman Sebrî Cegerxwîn Feradê Eçmo. Cegerxwîn. Pirsa te dibêje dîwana kî me ez ji aliyê kijan helbestvanê Kurd e yê yanî kijan helbestvanê Kurd e. Min sê îhtîmala dan te Cegerxwîn û Apo Osman Sebrî û Ferhadê Eçmo. Apo Osman Sebrî? Îhtîmal nema. Te ew şite got çi? Destpêkê min got Cegerxwîn. Bes te pirs dubare kir te? Erê ne min got ez te dubare bikim yanî got pirsê xweşik nas bike. Ê tu dibêjî çi? Pirsa te yên dawî çi ye? Cegerxwîn. Erê her bijî te. Ji xwe jî ji aliyê Cegerxwîn ve ev helbest hatî gotin a kî me ez. Tu jî bi ser ket em ê xelatekê bide te. Kerem bike ev xelata te ye. Sax be, saeta te jî xweş be. Gotina te yên dawî çi ye? Dawî tu çi dixwaz bêje? Weke min gotî destpêkê ez bi hêvî me diriya tiştê ku em pêşkêş kin li ser dikê, li bajara govend bê. Ji xwe em dibêjin her govendek çîrokek e, her çîrokek jî dîrokek e. Diryayê govendê re ne tenê hereka ling meselen lîstik tê diyarkirin. Diryayê govendê re em çîrokekê di demeke borî de çêbûwa em didin diyarkirin ji miletê xwe re. Ez bi hêvî me ku ev milet li gorî vê tevbigerê, tevlî çand û hunerê bê, li çanda xwe xwedî derkevê. Belê her bijî ji te re em jî serkeftinê ji we dixwazin. Saeta we xweş be spas. Alo merheba ji ser çawa yî? Ahlen sera ser çava ahlen salim gelkî bi xêr hatin. Xêr hatina we dikin bajarê Tirbespiyê. Wey sax bi spas. Xalo kam te nas kin ay te bi xêr? Navê min Gorgîn Dihama. Ji gundê Girê Pirê Haco me. Wey ser çava. Sax bê sax bê Rabbî. Em keyfxweş bûn dîtina te. Ya ahlen Ji xwe îro vam hatin vê yekê me li derbazara bajarê Dirbespiyê jî dîtî. Tu vê yekê çi dikir? Walla al vê diz hatim ma girad ma ji min lazim bikirim ez harim gundê xwe. Ya bo wekî din tu çi kar û xebatê jiyana xwe dikî? Ez haliyen asayîş im. Endamekî jî asayîşê me. Saeta we xweş bi serketin bî ji we re. Em jî televîzyona Rojava ne. Sax be. Navê bernamecê me bersifa rast e, pirs û xelat me re yê. Em tê pirsa xwe bi destê xwe bikişîn. Got rast da em ê xelatê bidin te. Ehlen û sehlen. Ama amade na. Ev yekê bikişîn. Ama teva nîvî. Xwer û mûr wesat e. Pirsa te dibêjî destana Ferhad û Şêrînê. Dibêje li kîjan aliyê Kurdistanê pêk hatiye? Cezîra Bota ye. Li Kurdistana me yî bakur in. Dibêje Rojava, Bakur, Rojhilat, Başûr. Bakur, Bakur e Cezîra Bota ye. Memo. Ferhad û Şêrîn. Ferhad? Ne Memo Zîn. Ferhad û Şêrîn? Te bi wan bîsî? Erê çawa me nebîsî ya Ferhad û Şêrîn. El aliyê Îranê wa yanî. Aliyê Van îhtîmala jî dan te. Ji xwe te destpêkê te got Bakur jî. Ê tu dibêjî li ku dekê ye? Yani bersiva te yîn dawî çi ye? Ya Memozîl wê dê bû edbê ew jî hejikirina me hemû ji Bakur tê ji cihê Zozana tê. Cezîra Bota wa ye hemû ew der cihê hejikirinê ye. Ew der bajarê xweş in. Edbê ji wir e dîsa. Yanî bersiva te nî dawî? Ew ew ji Tirkiye Bakur e. Dibêjî Bakur e. Bakur û Îranê erê ew zawiya. Erê bersiva te yîn dawî çi ye? Tu dibêjî li ku dekê ye? Me Rojava heye û Bakur heye, Rojhilat heye û Başûr heye. Bakur, Bakur. Min gotiye Bakur em raya xwe nexêrin. Ew. Em kêfxweş bûn dîtina te. Saxbê, saxbê. Ne Bakur. Ka gotina te yîn dawî çi ye? Rojhilata Îranê. Erê ma te şaş lê xist. Wala min got li wê zawiyê, li wê zawiyê. Erê ma min çend caran şaş jî got. Gotina te yîn dawî çi dawî tu çi dixwazî bêjî riya televîzyona me re? Ez saxiya we dixwazim, ez serkeftinê ji qenata we re dixwazim û gelekî dîcake dî spas. Saet xweş em jî kêfxweş bûn dîtina te. Xalo quwet bi çawa yî? Sax bê xalo, baş in, baş. Wey safkan te nas kin ay te bixêr? Ez Mesûd ji girdê bê Helîmê me. Wey ser çava. Wey ro tu li bazarê jî tu li vê kê çi dikir? Xwedê ez hatima petîxin, ancûrim, tiştine xwe dikirin, şînî, tiştine ji me, tiştê ji me lazim em dikirin. Îhtiyacatê malê yî. Heta jî malê na. Berê, quwet bi ji te re. Sax bê. Tu çi kar û xebatî dikir? Xwedê ez di belediya Maşoxê de dişixulim, karê min ber avê ma. Xizanê gundê girdê min. Berê her bijî ji we re, saeta we xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Ji xwe va em jî hatine, em îro bûne mêvanê bajarê Tirbêspiyê. Pirs û xelat me re ye. Tê pirsa xwe bi destê xwe bikişî. Got ji xwe te rast da me hediyê bide te. Sax bê, saet xweş. Berê. A xalo, xalo dûr em ê bên cem te yê te. Berê ka. Gotin derketiye ez ê şer bêjim tê berdewamiya wê bêjim. Xwedê gotî ji te dibêje Xwedê gotî ji te hereket berdewamiya wê çi ye? Xwedê gotî hereket gotî rabaz bi te re. Erê dibêje ji te hereket ê. Ji te herekat anî dibê herekat bişuxula bi emel bike. Erê berdewamiya wê çi ye? Berdewamiya wê ew ku min gotî te eva gotî xwedî rabe bi te re tiştê tu bişuxulê kar bika rabe wezê xwe ez ê çi negotê rûne ez ê dime te gotê rabe kar bika karê xwe bika çesî rehet bê çi bê ev hereket ev e. Erê ca ê me hevoka me heye dibêje xwedê gotî ji te hereket berdewamiya wê heye yanî tekmîla wê heye. Ji wî bereket e ji min hereket e. Dibê çi? Ji Xwedê bereket e ji min hereket ez bişuxulim û Xwedê bereketê bidê min. Kê got qalê bigole? Min got ji me wî got ji wî bereket e ji min hereket e. Ji berê gotiye rabe ez bi te re roja gilga wî min gotiye Xwedê gotiye rabe ez bi te re. Ew jî dibêje ji te hereket ji min bereket. Wala her bijî ji te ji ser ket xelatek me re bihî. Wala xebatek. Berê ka wer wer. Xelat jî çê wilo we 20 bûne? A min. Berê ka gotan tên dawî çi ye? Gotiye saet xweş televîzyona were û her bijî ji were û ji qeneta were. Saeta te ji xweş em kêfxweş bijî tat. Ya bo quwet bi ser çawa ye? Walla sabi elhamdulillah başin sabi min baş bin em başin. Spas ya bo ser çava kam te nas kinay te bixêr? Navê me Mihemed Ebu Ammar bavê Ammar. Ser çava. Tu çi kar û xebatê jiyana xwe dike? Xwedê berî ez mozif bûm Rimêlan û niha ez haliyen ji xwe re ez elmê hilwiyata me hilwiyata çê dikim haliyen xidra difiroşin ji xwe re. Te got hilwiyat jî te got xidra jî. Em em havîna me hilwiya me xidra difiroşin û zistana hilwiyata. Zistana mesela dinya hînkayiya meşê bes got bû germ nema dimeşê em dixwelibêne xidra ji xwe re an min got xwe bieyşên yanî. Belê ew jiyan yanî divê merov kar û xebat bike bo însan jiyana xwe berdewam bike. Belê wekî di rewşê we çawa derbas bi? Xwedê rewşê me elhemdulillah bi saya Xwedê serê we elhemdulillah bes hinek ev xedemî yanî em gelekî wilo gotî ka av ka kehreba em tengayiyê dikişên yanî ji bo hîna gelekî yanî xaseten av yanî niha kehrebê jî dikarê debor bikê bes av yanî gelekî zehmet a. Ev sê çar roje av cem me nîne. Ne cem cîran e, cîrankî me heye bi saya Xwedê û serê te wî ne yanî bîreke wî heye alîkariyê me re dike. Ne ji wî bê bi Xwedê yanî nuqta avê cem me nîne. Sedema vê çi çima av tune yanî hûn hûn dirin hûn berê xwe din şaredariyê hûn şiwar dibêjin şiwar nabêjin çi? Dibêjin jî dibê me bîrekê kolin onca çilo û yanî ava sefan li vê dirê heye. Got ava sefan berdin bi rastî ava sefan got berdin Heye. Bes ew dibêjin jî bi Xwedê ne rast e, naberdin. Îno ava sevan ne hewcî diya beradê jî bixwîn. Hingî cemidî ava îna. Ti carî bi Xwedê ew kes şevê dî ez mame sibê jî û av nehatiya. Erê wella. Belê de înşala wek dibêjî demê bê av jî bê berdan û jiyan jî veger wek berê û jiyan xweştir jî bibe. Înşala bi saya Xwedê û serê xortan înşala yanî ev hemd bi rastî em mebsût in yanî sê vat'î em gotî heta vê kêlîkê destpêka şoreşê ve heta niha em mebsût in elhemdulillah. Bes yanî ev karê xedemî hinekî ji me re î yanî vê fetrê dewlo bûa. Berî niha baş bû. Yanî ev meheka piştî ku tevlî vayî dîbûn yanî hinekî tengayî hate ser me de. Nexwe berê hemû tişt yanî di karê xedim mazot ka nan, av hemû tişt mitewefir bû. Kahrebe hemû tişt mitewefir bû. Erê wala ev fetreka wilo înşallah ew jî wê baş bê înşallah. Erê înşallah. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me bersifa rast, pirs û xelat me re yê. Tê pirsê destê xwe bişî te raza mê xelatê bi te. Seheta û xweş ya sêdî zanîbin nizanîbin jî wek gotî serê we sax bê. Wek sax be ew bernamec ya tê rast bide ya tê şaş bide. İnşallah tiştê bizanibin nizanibin jî. Kerem bike. Pirsa te dibêje strana Ebdîşo ji aliyê kişan ku mêve hatî gotin. Ebdîşo? Ew stran pir navdar e. Ez bawer im her kesî jî we bîstiye. Koma Botan, Agirî, Botan. Koma Berxwedan. Îhtîmalat min re ne ji te bêjim. Dibêje Koma Welat, Koma Cûdî, Koma Şeyh Sakîne. Koma Cûdî. Strana Ebdîşo ji aliyê kîjan komê ve hatiye gotin? Ka dîsa bêjim ya kîjan? Strana Ebdîşo. Erê. Dibêje ji aliyê kîjan komê ve hatî gotin? Erê her sê kom çi? Sê kom, Koma Welat, Koma Cûdî, Koma Şehîd Sakîne. Koma Şehîd Sekîne. Me min sê îhtîmala da te, tu dibêjî kîjan ji wan e? Koma Şehîd Sakîne. Bersiva te nî dawî çi ye? Ewa, ewa, ewa. Bersiva me ew naye. Tu naguherî? Na. Kêfxweş bûm dîtina te. Sağ bî. Gotina te hîn dawî çi ye? Ewa koma Şehîda Sakîne. Em kêfxweş bûn dîtina te. Sağ bî. Ka tu dawî de çi dixwazî ya televîzyona me bêjî? Wa sîdî saeta we xweş û gelekî em ji we memnûn in. Xwedê Teala we biwefqîne înşeallah. Belê. Saeta te ji xweş be em kêfxweş bûn dîtina te saet xweş. Spas. Wed bi serçava ye. Sax bê Xwedê ji te riza be. Em xêr hatin serçavê me re hatin. Wey sax bi xêra Xwedê te be. Kam te nas kinay te xêr? Ez Mihemed Ebdo Şeşo. Wey ser çava. Ji Reqayê me. Ha ser çava. Em ji Reqayê hatin vê dekê. Koçber im. Wey ser çava. Înşallah demê bên û bi aramî vegerin cih û warê xwe. Tu li vê dekê çi dikî? Tu çi kar û xebatî dikî? Walla em ji xwe re zebeşan difiroşin. Ha. Ka karê we çawa ye? Havîn ha, cew xweş e, şeve jî dimeşin. Erê erê na xweş e elhamdulillah. Pê gêçima xwe dikin e. Ka hûn çawa difiroşin? Kîloya wê bi çi qasî ye? Walla kîloya wê bi du dide di du nîv gore ve niha ana bi dudiyan e. Ya mesela wek vê şeveşê ev çend kîlo ye? Va dorê 15 15 kîlo derdikevin. Wê çi qas yanî heqê wê çi qas bi? Dorê 3000. 3000. Baş. Te got tu dixwazî tu bişkînî jî ne? Ka mêlê min e la şebeşê la şebeşê we sor in ya na? Oo, bala xwe bêne temaşewayê me. Kerem kî bixwe. Werê şebab werê. Ev ya ji ku de ketî vê ya? Walla va ê hema ye. Şixulê hema ye bes va ê derece yek e yanî. Te got vê ya şixulê ku de yê? Şixulê hema ye. Wala tama yê pir xweş e şêrîn e jî sor jî derket wala. Em ji televîzyona Rojava ne bernamecê me bersifa rast e pirs û xelat me re yê. Tê pirsa xwe bi destê xwe bişî gote rast da mê xelatê bi te. Ser çavê. Ji xwe gote şaş da wa meşe beş xwar. Em û ji ber ev dûlo. Ji xwe ez xesar lê derge. Ser çavê me gişkî ser hesabê te ye wala. Spas spas. Pirsê me ev in tê kêm kişîne. Pirsa te stran de ketî a Ebdîşo dibêjî şaliyek jan komê vatî gotin. Berê niha jî me ji du kesa pirsî bersiva rast neda. Strana a Ebdîşo. Strana çi bû? Strana Ebdîşo. Ebdîşo. A, stranek pir navdar e. Ew jî stranekî kurdî ye. Îhtîmal. A, îhtîmal e dibêjî koma welat, koma Cûdî, koma Şehîde Sakîne. Koma Cûdî. Yê? Koma Cûdî. Strana Ebdîşo tu dibêjî şalê koma Cûdî vatî gotin. Erê. Bersiva te nî dawî ye. Erê. Her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket. Ew şalê koma Cûdî vatî gotin strana Ebdîşo. Te strana ê bîsî ne? Erê çawa lê? Erê ji xwe stranek ew jî pir navdar e. Erê. Ew jî stranekî yanî kurdî ye. Erê zanim e. Berê her bijî te jî xelatek tu me re bihê kerem kem jî xelata te yê. Me got belkî em te bixesirî em sebeşekê din. Ez naxesirim şansê min xweş e. Berê wala her bijî te tu ser ket. Çi ku min hûn dîtin loma. Wey spas em jî kêfxweş bû dîtina te. Gotina te î dawî çî dayî tu çi dixwaz bêjin? Ser çavê min û bi xêr hatin û serkeftin ji bo gelê me. Ser çavê me. Berê saeta te jî xweş be em jî kêfxweş bû dîtina te spas saet xweş. Ya bo xwe dibişter çawa yî? Razî bê Xwedê warê te. Sax ya bo kam te nas kinay te bixêr? Navê min Hecî Şikrî Hisên. Ji Tirbespiyê me. Ser çava ya bo. Te got Hecî tu çûyî heciyê qey? Belê. Xwedê qebûl bike. Xwedê ji razî bê. Ya bo tu li vê dekê çi dikî? Tu çi kar û xebatî dikî? Ez ber dikana mifta me. Ha dikana mehela te ye. Ez çend sal vî karî anê dikir? Walla ji heştê û heşta ve ye teqrîben 36 sal e teqrîben. Maşallah ew jî emrek a. Te te ev kara te ji xwe re çawa dît? Yanî her yek karekî dike. Te ev kar çi tu ket vî karî hanê dît? Yanî te sinet te ji kê girt? Em tulab bûn em çûn li Hisiça û dêrê me mifte çê dikirin ji xaniyê bi kirê de bû. Ev fikra ha kete ser min de li zûvî sinetî bên me Tirbespiyê. Ez ewil yek bûm anî ev mehel vekir. Tu talib bû te dixwend? Me çû mifte çêdikirin ji bo xaniyê kirê. Em ji xanîkî neqilîna xanîkî me çû miftê xwe ji xwe re çêdikirin. Ev fikre kete serê min de me anî. Belê wele wele baş e. Û ka karê te çawa derbas bi? Xwedê baş e elhemdulillah. Ê baş xwe dibî ji te re saeta te jî xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rastî Pirs û Xelat me re ye. Pirsa xwe tê bikişînî te razamê xelatê min te. Belê. Belê. Ev ê kerem bik. Na van va ev her dû ne. Her dû ne. Ha. Abo pirsa te dibêje Tevgera Çand û Hunera Demokratî a Mezopotamya Tev Çand dibêje kijan salê de hatî damazrandin. Ya belkî ser te hepî zehmet bûne. Wala dizanim. Wala ev hefteyê me gelek pirs hazir kiribûn. Ê du pirs manê wa te jî pirsek te bi sê xwe kişand. Nizanim wala. Tevgera çand û hunera tev çand te pê nebîsî tu agahî te ser tune ne? A çand û huner. No tune. Tu bixwaze îhtîmalata bidim te. Bide. 2007, 2012, 2006. 2007, 2012, 2012 illa. Mesela xwe tu nas nakin e? Ê na. Yani tu dibêjî çi ye? Kijan salê de? Duwazdeha. Em kêfxweş bûn ya bo. Ehlen û sehlen. Bi rastî pirsa xwe te destê xwe kişand. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ka gotina te hîn dawî çi dawî tu çi dixwaz bêje? Saxiya te çi dixwazî çi bêje? Saeta we xweş ser hatina we û ehlen û sehlen. Belê saeta te jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina te saet xweş be. Alo xwe bi serçawa yî? Wey serçawa, xêr û selamet. Wey tu sax bî abo kam te nas kinay te bixêr? Ez Ehmed Hiso ji Girê Pirê me. Wey serçawa. Gundê Girê Pirê. Navê gund çi ye? Gund Girê Pirê 5 kîlo mitr bareşî Tirbespiyê ye. Ha serçawa îro tu hatî bajar tu vê yekê çi dike? Wallah hinek haciyatê weke dibêje malê bûn firaxin bûn ez hatim xem. Ev çend sal bûn li wî gundê hanê de ne? Ê wallah wa ji wextê weke dibê em bûyî em di gund de ne gundê me ê bav û kalê me ya. A tamam. Ê ka we gund we ji xwe çawa dî? Gund ya nerîna te di jiyana gund de ya jiyana bajar? Ê em ez bi xwe ji hij jiyana gunda dikim. Ew ew xweşbûna wê. Reheta xwe yî canî ez tê de dibînim xweştir. Ji ber giş xwezayî ye. Xwezayî ye, şînkayî ye, danûstandin heye, civat heye, arîkarîk heye, hijêkirin ji hev her heye, li hev meyzên heye. Çêtir ji bajar e, ewlo ez dibînim yanî. Belê, belê wala yanî nerîna me jî jiyana gunda xweş e. Belê. Ya ew xwezaya jiyanê giş gunda de ye. Jiyan xweş a bes hinek zehmetiya em dikişênin di vî wed'ê hanê de. Nehiya be aborî de, dexteke duwelî ya, daxilî ya, nefsî ya, îqtîsadî ya, siyasî ya. Weke dibêjim va beşê halo ez ji te re dibêjim ji bo yê miletê me zanibê. Ê em jî divê derbas bikin hino hino em sebrê bikişênin. Ew yanî jiyan jî bê zehmetî jî nabe. Ekîd. Cana xweşî û cana nexweşî jî bes gerek yanî mirov jî cê xwe neseke gerek mirov tekoşînê bike, merov berxwedaniyê bike. Yanî merov timî neweste, merov divê moralê merov jî timî ser xwe be ji bo merov ji kayî bi cana xwe berdewam bike. Belê moralê yekî pir bilind a wextê mavê yekî hebê û tu daweyê bikê û werê heqandin ava û hinek hinek jî te'b jê re divê, arîkarî jê re divê, yekîtîk jê re divê. Miletê me gelekî ez ser qenata wa ez ê beşekî weke gotinekê an gazîkê ez ê ji miletê xwe tevahî xwazim. Tamam pêşkêş bikin em çi bixwazin bêjin bînin ser ziman. Ez pêşkêş dikim ji miletê xwe bi tevahî re partiyê siyasî, ê olî, ê netewî tevahî got se'ê Vê van û nakokiya ji nav xwe derbixin. Na olatî, ne siyasî, ne qewmî, ne çi beşê ku milet ji hev dûr bixê, xwe dûrî wê bikin. Xwe bikine yek. Yekîtiya miletê Sûrî ser hemû tiştî ye. Lê ino ji ber dewletê derdorê me û Ewropa û Amerîka û bi ezamata xwe se'ek muamereka mezin ser Sûrî çêbû. Ne ser nîzama Sûrî çêbû, ser miletê Sûrî çêbû. Va nîzam çû û hê jî ew berdewam e û hê berê me li. Pêş em nizanin li kû de ye. Em bi hêvî ne miletê me xwe bike yek ji bo em karibin di wecihê va kesa de bisekin. Em êş û birînê xwe em xwe bi xwe piçikî derman kin. Vê ca em xwe bi xwe jî pev kevin. Ev nakokiyê wê di hundirwa de, di bajara, di gunda de, di eşîra de, di ola de, di partiya de se'ê xwe dûrî bigirin. Miletê Sûrî yeka xweş bû. Keçikên me ji Dêrikê çûne Şamê, mada xwe diqedimandin li hedîqê dirazahan û sibehê dîsa divegerahine Dêrikê. Ka xweşiya wilo? Em bi hêvî ne ku ew xweşî û ew eman werê vî miletî û miletê me bi xêr û xweşiyê derbas be. Û saeta we xweş. Em nema dirêj Saeta te jî xweş be. Nema pirsa xweş te dikirî. Ê wela vê co kêfa ye saetê. Belê na na dikir. Televîzyona Rojava navê bernamecê me bersiva rast e. Rastî axaftinê te pir xweş bû ji bo em ter de min jî bûn yanî. Sax be ji te memnûn im ji we. Sax be. Bernamecê me bersiva rast e pirs û xelat me re. Ji xwe du pirs mirmane tê kê destê xwe bikişîne. Gote rast da em ê xelatê bide. Tamam. Ji xwe gote rast jî neda vay me ew axaftinê tênî wana pir hêja ne. Em ê yanî ew besî me yî. Ser çava. Wala xelat ji mir ne muhim e. Bes em bes ev gotina xwe em dixwest derya qena were bigihên me miletê xwe bes. Wala em jî yanî em jî ji bo milet em derdikevin kolana em nerînê wan digirin. Yanî tiştê got cem wan hebe em jî riya televîzyona xwe re em pêşkêş dikin. Keremek va ev pirsin spas. Ama ya yekê. Ê? Ya yekê. Ê bikişîn. Tamam. Pirsa te yanê min ji berê anka min ji xalê xwe jî kir wî jî bersiva rast neda. Ama ne çand û hunerê bê ez nabim. Eka em ê şev biguherin. Bê. Em ê şev bikin pirsa din. Dê. Tamam. Ew ya tu nizanî ne? Nizanim çi ye wala. Eka em ê bikin va şev bikin pirsa din. Dê yala. Tamam. Distana Ferhat û Şêrînê dibêjin kîjan aliyê Kurdistanê pêk hat? Aliyê Kurdistanê bû, bakur. Îhtîmalat min in dibêjin Rojava, Bakur, Rojhilat, Başûr. Bakurê Kurdistanê. Tu bê destanê tu bihîstî? A gelek. Ew ew ser çi hatî yanî? Hinek ji hijêkirinê ba. A. Ji hijêkirina her dika wilo kete neqeba her duka da. Ev ev qisetê me Kurdî pir in ji vana. Ferhat û Şêrîn, Mem û Zîn, Siyamend û Xecê gelek in pir in. Yanî hemû rîwayat û hemû serpêhatî ne ê berê ne. Û niha hineke me xortê me di wê meşê de belkî di meşê jî. Ew meşe herî muhim e. Ew îro jiyana ji ber ji ber weteyê me pir zehmet e. Ber piçikî bi ser vir de herin. Ka tu dibêjî çi? Tu dibêjî rojhilat ya rojava ya bakur ya başûr? Wallah ez dibêjim roj bakur bûn zanî. Temayî nizanim em wallah hingî. Rojhilat, rojava, bakur, başûr. Ya talî? E baş e dibêjim rojhilat, rojava, bakur ya başûr kîjan ji wan e? Wallah min got bakur. Yani tu naguherî? Na bi Xwedê hema ewlo nizanim ez ne mutakidim besa. E va Mehdî mala jî ji te gotin. Erê. E tu dibêjî kîjan ê ca? E wallah vê cana hema ne muhim e weke dibêje bes ber xuya bibê. E erê tu dibêjî kwî de kê kîjan aliyê Kurdistanê? Ne min got min got ya bakurê Kurdistanê. Tu naguherî? Na. Xelata zanim xelata. E ma me dixwest ev te ser xîrê jî. Eva çi te got giş rast e bi sevacê wê te şaş bû. Rojhilat ez zanim ji rojhilat. E ma çi te negot? Na ma ewil got min got bakur min got ber xelat bê belkî hineke dî fêde kin ez nara ji me xelat. Na ma adî wê bil'ekis ma ne ana em jî riya televîzyonê derdixînin ê got te temaşe dike cewaba rast got bersiva rast ji destê te digire him ew jî wê deke ji xwe jê fêde dike. Na ez fêdê jê na ji we naxwazim wê fêdê binde hineke dî belkî ez. Saeta te xweş bî wala. Xweş be memnûn. Em jî kêfxweş bûn dîtina te. Spas. Quwet be, merhaba. Quwet be, quwet be. Ya bo çawa ye tu baş rehet e? Sabi rehmet dê be ser Çawa ye? Sabi rabbi. Biborîne min derbasî cem te bû. Ya dikan ber we ye axî. Sağ be, spas. Ka çawa ye rewşa te çi ye? Sabi rehmet dê be. Kam te nas? Ser hatin Hemîdê Botî marûf terbesmiyê de. Oy ser çava. Oy ser çava em kêfxweş bûn dîtina te. Xwe vat vê de kê ce mehela te ye. Ah inşallah. Ka kaş me bê mehela te tu çû çilê difiroşi. Xwedê çekê şabî ne. Daxiliyatin, bedlin, gorena, gelabî qemîsomêza pîreka ne. Ê jinê ne. Ah ê jinê. Afwan ê jinê. Berê be ya. Ser çava. Berê. Xwê sax be, xwê teala emê te dirêj bike. Em jî kêfxweş bûn dîtina te. Ser çava hatin, we jî kêfxweş bû. Terbespî ronî daye. Wê sax be spas. Wekî din tu jiyana xwe di çi dike? Xwedê ez vî karî dikim. Bes. Çeka difiroşim a bes. Û danî esra pê de em ji heze û munaseba re ne. A ji munasebata re îca. Ebeden. Xwedê Teala emrê we dirêj bike. Em ser te dirêj nakin ji ber karê te jê ye. Em televîzyona Rojava navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê tê pirsa xwe bi destê xwe bikişî. Te razam ê xelatê min te. Ser çav e. Wê sax be. Pirsa te dibêje Tevgera Çand û Huner ya Demokratî a Mezopotamya, Tev-Çand, dibêje kijan salê de hatiye damezrandin? Tev-Çand Ya yanî. Mezopotamya di not û şeşa de bû. Îhtîmalat min re 2007, 2012, 2006. Ne tevgera. 2006. He? 2006. Ewa gahê te ser hene? Ha, xweş man ez mutabaat dikim û dayî min qenaeta me bûya kurdî bû heyre. Tevgera çand û hunera demokratiya Mezopotamya tev çand bêjî kijan salê de hatiye damezrandin. Me îhtîmalat jî dan te 2007, 2012, 2006 tu dibêjî kijan e? 2006. Walla her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket. Berê aniha jî me şekî pirsî bi rastî got ez nizanim. Walla her bijî ji te re tu bi ser ket. Me xelatekê jî bi te. Kerem bike ev jî xelata te ye. Wê saeta te jî xweş be. Wekî di tu çi ser zanî ev jî a çand û hunera kurdî ye yanî çanda kurdî tişê wênî ê wek dibêje resen derdikeve. Yanî egleb wextê ku çand û hunerê ya Mezopotamya Ser ev hunerê me yê kurdî yê ku ji derve bûn, yê ji dervî bajarê me bûn hemû bi wê qenatê me nas kirin. Û em gelkî spasiya wan dikin û xaseten kandermendê wê nake. Û camêrê weke we yê ku ev çî pirs pirs dikan da alemê saet xweş ser çava. Saeta te jî xweş be kê xweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî dawî tu çi dixwaz bêje? Xwedê ez bê bila hej vî miletî hebin. Ji ber miletê me ye. Miletê me ye. Fêhm bike ez çi dibêjim. Miletê me ye. Heger milet nebe partî jî nîne. Qeweta partiye qeweta miletî wî dê. Kêfxweş bûn saet xweş spas. Hele çava. Alo merheba çawa yî? Sağ rehmet lê babet elhamdülillah baş bûna ma. Wê sax bû abo ser çava. Kan te nas nayê te bixêr? Abdurrahman babê Abbas. Wê ser çava. Û tu çi dike? Tu çi karî dike? Walla ez mamosteyê kevn im. Sazê medreseyê. Ser çava. Em kêfxweş bûn dîta te. Em ser te dirêj nakin ji ber belkî karê te jê hebe. Em televîzyona Rojavan navê bernamecê me bersifa rast e. Sax be. Pirs û xelat me re. Em ê tê pirsa xwe bi destê xwe bike. Gote rast e em ê xelatê bike. Xêr înşallah. Ew xwe pirsek maye ez ê ji te bikişînim. Bila adê ew bi destê xwe bikişîne. Pirsa dayî maye ez ê ji te bikişînim ez ji te bixwînim. Pirsa te dibêjî destana Ferhad û Şêrînê. Dibêjî li kijan aliyê Kurdistanê pêk hatiye? Ferhad Şêrînê Herêma Kurdistana Tirkiyê yanî. Te bi wan bihîstiye? Ferhad Şêrîn. Çîroka Ferhad û Şêrînê destana ew jî destanekî kurdî ye. Ferhad û Şêrîn Tirkiye dibêjin Kurdê me yê Tirkan e. Ê vay îhtîmala ji min ji ser bêjim. Dibêjin Rojava, Bakur, Rojhilat, Bakur. Ferhad û Şêrîn wela me bihîstiye bes. Ê kijan aliyê Kurdistanê pêk hatiye? Belkî Rojava dibêjim belkî. Ê tu dibêjî çi ye? Min çar îhtîmalat jî dan te. Çar aliyên Kurdistanê min ji te re got. Tu dibêjî kijan ji wan? Rojava, Başûr, Rojhilat, Bakur. Ya Îranê yani Kurdê me Îranê ne mala tu dibêjim ew e. Nizam xalo min îhtîmalat ji te re gotin tu dibêjî kijan ê? Wallahi. Ferhad û Şêrîn. Min ev ya bihîstiye bes Dirist wan dipirsî xem nake got zanî bî ji ber a qeşe bî. Bêje Rojhilat nebe go Rojhilat. Rojhilat. Kê got Rojhilat e? Ka wer xal wer wer. Te got Rojhilat e. Te bîstiye. Kurdistana Îranê bû. Ha tu jê bawer jî. Tu vê destanê te bîstiye. Ferhat û Şêrîn ne. Momo Zînê li Tirkî bû û Ferhat û Şêrîn. Te weşî te got Bakur, te got Tirkî, te negot Rojhilat. Qeza min ser Momo Zînê bû ew wextê Siyamed û Xecê ew ne. Ay te qeza te ser wan ez vêya Ferhat û Şêrîn e. Ê tu dibêjî ja çi? Vay hevayê te jî te re alîkar bû. Ê dema got de extê ne ew eya Îranê Kurdistan. Rojhilat yanî. Berê her bijî ji te re. Ja kî ji me bi ser ket? Ew esil tu yî. Ew jî doga baba. Weke berê weke ya. Berê wala ka. İşte keremik her bijî ew jî ji xwe ji Rojhilatê Kurdistanê yanî wêrekê pêka. Tu ta ga hête ser hene. Xecê xwe ser çiyê de ew gedî. Alo. Ka wir dikare ji me re jî tiştekî di ser bêje ta ga hête ser hene. Ser Ferhat û Şêrînê hij hev dûr dikirin. Birayê Şêrîn nedihişt ku bigihêne hev. Rabû şertek dane pêşiya wî ne ji bo ino çiyakî bikolî. Avê bikişê kegî ew çiya xilas kir ê dinê de. Vêce tê de şixulî û feqîro tê de jiyana xwe jî dest da. Û î de Şêrînê jî xwe ser çikî kir. Walla her bijî ji te re. Her bijî ji xwe min e xalên wa ya gahî gelek cemîye niha saeta we jî xweş be kêfxweş bû dîtina we. Em çûn em ê xatir ji we bixwazin bi xatirê we. Saeta we jî xweş bi xatirê we jî. Wê spas ser çavan. Saeta we xweş bi xatirê we. Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me bersifa rast girt û me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bi heta hefteyek din û wî xêr û xweşiyê din.